Daxuyaniya Sabri Oq a Serinjrakeş, nabeyên gevxwarinê ji rêberê Mera têne şandin. Yek ji rêveberên PKK û endamê Konseya Rêvebera Kecekê Sabri Oq tev li bernameya Stêrk TV bû. Oq di axaftina xwe de rewşa Abdullah Öcalan li İmraliyê nirxan. Sabri Oq îdia kir ku tecrîteke mezin li ser Öcalan heye û ev ban kir. Çawa ku Fransî daketin kolanan divê Kurd jî ji bo Öcalan dakebin qadan. Di nava vê bangawaziya Sabri Oq da nakokiyên berbiçav hene. Gelo PKK ji kî ve ev agahî girtin? Oq da axaftinê xwe da ewil got ku 28 mehin bi Abdullah Öcalan re hevdîtin pêk nehatiye. Di cih de li ser Öcalan agahiyê nû belav kirin. Sabri Oq baş kişan ser ban gotinan ji aliyê dewleta dagirkir û rêveberiya İmraliyê ve nameyên bênav û navnîşan ji rêber Apo re hatine şandin. Duwan nameyan da ji rêber Apo re tê gotin em ê jehreke wisa bidin te ku tu bi vê jehrê bimrî. Ew kêzikên ku cesetê te bixwin jî dê bi wê jehrê bimrin. Dîsa di nameyan da hatiye gotin hûn ê hay lê nebin lê hûn ê roj bi roj bimrin. Daxuyaniyên Sabri Oq di nav Kurdan da bû mijara nîqaşê. Raya giştî dipirse eger hevdîtin bi Öcalan re nebe Sabri Oq ev agahî ji ku girtiye? Ji sala 1999 û vir ve PKK gelek daxuyaniyên wekî li İmraliyê tecrît heye, agahî ji rêberiya me nîne, îşkence lê rêberiya me tê kirin, rêveberiya me tê jehrîkirin dide. Bi demê re derket holê ku ev hemû agahî direwin. Öcalan nehatiye jehrîkirin û têkiliya wî bi rêxistiniya wî re qet qut nebûye. Mînak di 24 Adara 2018 da çend roj piştî reva hêzên PKK ji Efrînê ji aliyê Tirkiyê wiha dagirkirin. PKK daxuyaniyek da û got di navbera Tirkiye û Rûsyayê da hevpeymaniyeke stratejîk hatiye çêkirin. Ji bo rawestandina berxwedana Efrînê wekî heyet çûne İmraliyê. Tê zanîn ku ev agahî tenê bi rêya kanala dewletê dikare bigihêje PKK. Hat zanîn ku di navbera salên 2010 û 2012 de dema dihat gotin ku li İmraliyê tecrît heye, rayedarên PKK û Mîtê hevdîtin pêk dianîn û ji İmraliyê rojane name ji bo Qendîlê rê dikirin. Her wiha Sabri Oq kesekî pir girîng e ji ber ku Oq ew kese ku Abdullah Öcalan jê re digot Sabri Oq nûnerê min ê Tirkiyeyê ye. Dema ku Öcalan li İmraliyê bû gelek caran çû bi Öcalan re hevdîtin pêk anîn. Sabri Oq ji aliyê Mîtê ve jî wekî kesekî pêbawer dê pejirandin û bênaber pê re têkildarin. Ya rastî ji Sabri Oq re dibêjin mirovên Mîtê yê di nav PKK de. Her wiha tê zanîn ku Sabri Oq di sala 2015 de derbazê Rojava bûye û li vir jî bi Mîtê re hevdîtin pêk aniye. Ji ber vê sedemê tê fikirîn ku nakokiya di gotinên Sabri Oq da ne xeletiyekî telafûzê ye. Wisa dixuye ku dîsa di navbera PKK û dewleta Tirk de trafîka hevdîtinên didome. Lê vê carê ji raya giştî tê veşartin.